Li Rojava bi sponseriya Kompanya Ronak tê pêşkêşkirin. Di sala 1847 de Thomas Edison li bajarê Mîlanê li wîlayeta Ohio ya Amerîkî çavê xwe vekirin. Ew ji malbateke Holendî ye. Edison Kurê hefta ye yê Samuel Edison. Ji ber beşdarbûna bavê wî di şoreşa Makinîz de di sala 1837 an de neçar ma ku ji Keneda bireve. Edison pir amûreyên ku mirovahî li çar rexên gerdûnê pê bandor bûne afirandine. Weke nemûne amûra fotograf û amûreya wênekêşa sînemayê û çira elektrîkê. Edison xwedanê 1093 afirandina ye. Ew afirandin jî tev de bi navê wî hatine tomarkirin. Di sala 1879 de Edison yekem çira elektrîkê afirandiye. Tê gotin sedema afirandina çira elektrîkê jî ew e ku textor bê çare ma li hemberî diya wî ya nexweş. Ji ber sedema tariyê nikarîbû diya wî emeliyat bike. Ji ber wê jî rawestiya ta ku roj derkeve. Ev bûyer bû sedemek ku Edison li çarekê bigere. Çareya wî jî afirandina çirayeke elektronî ya dem dirêj bû. Wekî di vê dîmenê diyar dibe, di beşê jor de bajarên Sêbînê ye û di nîvê wêneyê de çadirên Fransizan e. Lê di beşê xwarê de ew destpêka avakirina Qamişlo ye. Di sala 1918 de wekî ev wêne dibêje, Fransizan li hemberî bajarokên Sêbînê plana bajarê Qamişlo datanîn. Ji ber ku wê demê ev cî yê herî stratejî bû. Ji aliyekî ve çemê Ceqceq di vir re diherikî û ji aliyê din ve nêzîkbûna bajarê nû ji Nisêbînê û xeta a trênê. Di dema Frensiyan Qamişlo ava dikirin, wê demê elektrîk nû derbasî Sûriyeyê dibû. Yekem car di sala 1933 de elektrîk derbasî Sûriyeyê dibe. Elektrîk di sala 1946 de gihiştiye bajarokê Qamişlo û di sala 1950 de digihêje bajarê Hesekê. Yanî piştî 28 sal di ser avakirina bajar derbas dibe, elektrîk digihêje û kolanê Rojavayê Kurdistanê ronî dibin. Ev dîmen di sala 1950 de ji bajarê Qamişlo re hatiye kişandin. Tê de diyar dibe ku elektrîk li nava bajar hatiye belavkirin. Ev navend ya kompanya elektrîkê bû. Piştî aloziya li Sûrî dest pê kir, bajarê Qamişlo û tevahiya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê careke din di nava tariyê de dimîne û dîsa wekî berê elektrîk paş de vegeriya û li ser jeneratorên dîzilê tê berhemkirin. Li ber deriyê her dikanekê û malekê êdî em jeneratorekî dibînin. Her çendî ew elektrîkê didin lê dibin sedema nerhetî û nexweşiyan jî. Ji ber ku jiyan bi piraniya beşê xwe xwe dispêre ser elektrîkê, ji bo wê jî êdî em nikarin jiyaneke bê elektrîk bipejirînin. Elektrîk hat û elektrîk çû. Ev her du gotin pir têne bikaranîn di nav hev welatiyên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de. Pirsgirêk pir in lê hewldanê çareseriyê jî didomin. Di destpêka meha şeşa de sala 2013 de di encama konferanseke pisporên elektrîkê li bajarê Qamişlo biryar hate girtin ku kompaniyeke bê sazkirin. Ji ber wê jî Kompaniya Ronak hate damezrandin. Vê kompaniyê barê ronîkirina jiyana hevwelatiyên Rojavayê Kurdistanê girte ser milê xwe. Hêjayê gotinê ye berî niha welatên Libnanê û Iraqê jî di ezmûneke bi vî rengî derbas bûne. Lewra Kompaniya Ronak wan wekî nemûne dibîne û dixwaze sûdê ji tecrîbeya wan wergire. Çima şirketa Ronak di vê salê de sala 2013 de ji xwe encam xuyanên sedemê tinebûna elektrîkê li tevayî Sûrî û pêv girêdayî Rojavayî Kurdistanê. Demê ku hinkî pêşketin û geşpêdanên ku çêbûn, Rojavayê Kurdistanê ket ablûqakê, ket hîsarekê de ji aliyê elektrîkê de jî ku ji aliyê Mebrûka de hinek ket destê hêzên tarî de û ji xeta dêrê ji xwe xetek tewrî mezin bû ku elektrîk çavkaniya wê ji Mihafeza Hesekê ku jê disendin, evana tevdî kêmanî çêbûn di tevaya mihafezê de ji dêvla 400 mêga A Swêdîkê dor çel û sisiya û Mebrûka 60 tev dine dibû sed mêga serê sedî deh nedima evaya gişî li bajara belav dibû têrê nedirkirê ji bo wilo me munasib dî ronak ji bo wek navekî kurdî kevnare Di çavkaniya ronayê yê me ev nav lê kir û me xwest em li Amûdê dest pê bikin û me li Amûdê ji xwe di 28ê meha heftan de me yekemîn eletrîk vê xist bi hêza van motora li bajarê Amûdê. Bi xwe ev ezmûne ne ezmûnak serketî yê yanî di baweriya min de ji ber ku em şebekakê Li kêleka şebeka a dewletê datînin û şebekak temenê wê emrê wê belkî 50-60 sal e heya ku giyayê vê astê em jî li kêleka wê vê şebekê datînin ji xwe şebekak ne qeysî wê nayê yanî serê sedî bi kêmanî 15 qeysir vê şebekê ye. Kar û xebateke gelekî mezin jê re divê. A di dua çêkirina elektrîkê yanî çavkaniya elektrîkê mesadirê wê wek dibêjin Yek jê ji a ser mazotê a herî buha di dinyê di cîhanê de a mazotê ye. Yanî evaya ji bo timî ne serkeftî ye ji ber ku teklîfê wê pir mezin in. Nisbetî me wek şerîka ronak armanc û hedefa me ne ji bo fêdeyê ya sûd wergirtinê ye. Ji xwe sedemên ku me şebeka nû li kêleka şebeka dewletê çêkir sedemê wê ne ji bo pera bûn. Belkî hinek bêjin ji bo tehsîla fatora bûna ji ber armanca me ne armanca me ne sûd wergirtinê. Sedemên yekemîn ku me ji bo wêna şebeka ku nuh çêkir û me şebeka dewletê bi kar nanî girêdayî hişmendiya civakê ye. Heger civak bawer bana ku civak li gorî karîna van motora bisendana her yek 5 ampêr ji malê kar banî her gor haceta me karîbûn ew motorana bavêtana ser şebekê û şebeke berê amade bû tiştekî teklîf ne pere diçûn û ne teklîf û ne dem diçû. Lê li gor ezmûnê me weko me yanî pirsî ji ji karmendê berê ê şebekê ne mumkun e ku ew. Civak karibe têkildariyê bi van motorar bike li gor ka li gor xwestekê motor û li gor hacetê xwe ji bo wilo me şebekak nuh danî. Ew şebeka nuh her yek şeş amperî danî ku zêde bisîne fesil. Projeyê me ji xwe li Amûdê û li Qamişloyê. Projeya me li Dirbêsiyê jî heye. Ew sê motorê mezin her yek 1600 kîlo KVA ye. Ew motorana li ser sîstema 400 voltî kar nakin, ser sîstema 600 voltî nin. Ji bo wan transform, trans muhewîlat divên. Ew muhewîlatana jî ji xwe ne mimkun bû. Sîstema wêna li vir Sûrî tune bûn ew muhewîlatana. Mecbûr bû şerîke têkildarî bi şerîka Tirkî re çêkirin Diyarbekirê ev moto muhewîlatana transana amade kirin. Yek ji bo bajarê Qamişlo ji bo avê ew jî sê motor amade ne cihê wan çêkirin û a dî jî Dirbêsiyê yê. Ev motorana wê li navenda cihê merkeza şebekê bihatana danîn. Heya îro ew muhewîlatana hîn nehatinin, mexabin nehatinin Rojavayê Kurdistanê. Em wek ezmûne ji xwe pêşî me got em li bajarekî wek Amûdê me tecrûbe xwest em pêk bînin bê ka em karin heya çi astê pêk bînin. Em ne tenê li aliyê Cizîrê bimînin. Sedemên ku em nikarin derbasî wir bibin ew jî dîsî hîsar e. Yanî ne mumkin e îro mirovekî sifîl yanî sobe nikare her aliyê Kobanê û her aliyê Efrînê rewşa ku em tê de ne rewşek awarte ye û şer de ne. Kompaniya Ronak li çend bajaran xebata xwe didomîne. Yek ji van bajaran jî Amûdê ye. Amûdê ew jî weke bajarê din yê Rojavayê Kurdistan di rewşeke tariyê de mabû. Lewra Kompaniya Ronak di serî de ji Amûdê dest bi xebatên xwe kir. Û di demek lezgîn de dikarîbû bi dirêjayiya 12 kîlometre xeta tora elektrîkê dirêj bike û pir cî û kolan li bajar hatin ronîkirin û dikarîbû careke din motorê avkişandinê bixebitînin û avê bigihînin nava malan. Çar xet ji me re dihatin. Me ew xet yek bi yek vedikir û me dikişand hara û me yani dida muşterikînê xwe ew 15 kîlometre çêbûyî heyaneke. Hejmarê muşterikê me ana gihanê dora yani ser hezar hebîr in. Sed yani hezar mal bûne bi kehrebe li Amûdê. Evaya mesela kebleyê reîsî. Ê di dua elbe jî yanî me 350 yanî teqrîben elbê me çêbûn me li Amûdê daxistine keblê nih şebeka nih. Tosadê ye ji bin Tosadê ve ya. Amûdê sûk kamil sûka ticarî wek dît jî giş bûyî bi rohnî û kehrebe û giş jî bi kêf in yanî. Etrafa yanî em jê re etraf yanî harat. Harat me sê hara çêkirine. Sê mecmueyê me ana şegal in. Mecmuak li cem kehreba Amûdê me danî wê derê hewşayîna 350 mal ser in. Meşrû mecmuak di dua sûkê 250 ke ma dikan li ser in. Mecmua siya ew jî li aliyê taxa Elef e ji re dibêjin. Me 150 muşterek heyana çêbûne. Ew jî dest yanî pê dikin iştirakê xwe diqedimîn û pê tên. Mecmua çara jî hazir wê çêbibe. Bi rastî şerîka rona gerek kesê nexweş ê xasatan bira bû gerek spasiya me bikin dereca ewil dijber geçilo. Qeyserîk li Amûdê heye Qeyseriya Casim. Wallah tu derbas bûyî yanî yanî tu nedixwest derbas bî çi tiştê ji te re lazim tu vedigeriya ji ber dengê motora û û ew dixana wêna ew germa wêna ew yanî kesê diketê ez bêm xwediyê dikana bi xwe belkî ana nexweşînê bi wan re derkeve ji ber wan dixanê wan motora û dengê wan motora û û hilma hilma ew benzîna Ne baş, ne xweş. Îşro diket sînga wan de hayê wan ji wan tune bû. Ji wan çixarê wan xerabtir bû. Yanî ser çekê êg erd dikirin ji bo firotinê ew çek mekê wan giş dibûn dixana dixana wan bi tora. Û ev digo motorê min xerab bû û ev aciz dibûn û ev yanî ev vaye jî çawa yanî ronak tenê motorek wê li orta sûkê tê danîn deng jî nar wan dixan jî nagihê wan û ew tele wisa bî eş tineyî di hundirê wê Qeyseriyê de û di cînê di de qesab em jê re dibin ême em qesab yanî erase goşt Motor ber vê diket, motor dixan araç derdixist, diçû ser wî goştî, ew goştaya diçû mala. Bi rastî jî yanî em ser vêya nesekinin. Yanî ew jî nexweşî, giş nexweşî ma wexta em tê difikirin, giş nexweşî û giş ne baş ne wana ew dixana diçû ser goşt. Ana motorê şerîka me a ronak vê ketî orta sûkê ser ci ser û renî û karebe giş cem wan heye yanî tu mişkilê wilo cem wan tune. Ji wextê ev şirket çêbûyî kehreba li cem me gelkî baş e. Ji carna ji sibehê saet heşt heya saet yekê, ji saet pênc heya saet heşt nehê êvarî yî û kehreba baş e û li gelek harata heye û li cîna tune yî hîn a çê dikin mîtor anîne, molid anîne. Bendî keblê kahreban ji bo gişî çêkir. Berî ana, berî salekê ya nuqteyê kahreba tune bû. Ji xwe kahreba li her derê tune bû. Xasin wek li Qeyseriya me sûka merkez a reîsî yê. Kahreba lê tune bû, giş mîtor bûn, bêhna mazotê, benzînê bû. Şahnê metanî geh xelas bû, geh dihat. Kahreba tune bû. Berê wexta ku Ev em lîde dayîn ser cisê kahreba me tune bû sibê heyevarî me tişt baretê me hindik wehde ma wehde difirotin. Piştî kahreba çêbûyê kompûtera me dişixule em dişixulên baştir e. Bes di nav rê kahreba hikûmetê tê derna saetkê. Bi wê saetê çarpênc neqla vedimrînin vê dixin û vedimrînin tiştê me tev dişewite. Ana me Ustad Beşîr me goya bû çima hûn wan çar saetê me ser hev bidin me û bê wê saeta hikûmetê tişê me dişewitîne. Wallahi ana ji wexta kehreba ev hatî me pê kêf kir. Û li tarê kehrema me pir zeîf tune yani. Yani xet kişandin hîn ew wê diçê nekirine. Ku divê wê çêr bin ew jî. Yani ew kî di pir em mirtahin ser vî motorî mala we ava. Min şeş ampêr kişandiye, ma îştiraka xwe daye, here serê mehê di dosiyê mehê zaro tên wesla me didin me em sê hezarê xwe didin. Rewşa kahrebê berî motora deynin tune bû. Te nas kir? Kahrebe tune bû der kir, sûka me reş bû. Te nas kir? Rojê du saeta sê saeta dihat û hewt sekinî. Înca niha ka piştî ew motor danîn walla me kir. Sûka me vekiriye û û rihnî ye wek mesela dibê şewq heye û em sûk di alem dirin û tên û hereke û kare tê. Enê walla gelkî em mebsût in yanî pê. Berê me molid dikerîn, me benzîn dikerîn, benzîn bi wan bû, molid tatîlatê wan mir pir çêdibûn, serfa wan pir bû, yanî em bi rastî em bi wan re ne mirtah bûn. Heta molidê me ser hesabê me bû jî bes em bi wan re ne mirtah bûn ebeden. Bes piştî em molidê Anîn ji me re û em gelekî bi wan mirtah bûn û em pê kar karê xwe nî nizamê em pê dikin û em karê me pê dimeşe û gelekî jî em jê razî ne. Yanî rojê heşt saeta digê me, çar saet sibeha digê me û çar saet jî piştî nîro digê me. Kara me tune bû, yanî şixulê me nedimeşiya, em hertimî mewaîdê me bi cî nedihatin, me û zibûnê xwe em radibûn hevdû. Tev hevdû dernediket. Bes ana piştî wê ana elhemdulillah em mewîdê xwe didin û em yanî qedere îmkan mewîdê xwe em bi cî ditînin û xwe ji me razî nin. Roja mewlid min gava min xerç nedikir min xerç nedikir min rojê bi hezar werqî benzîn xerç dikir. Û ne wek min dixwest saetê min dixwestin yanî qey sê saet çar saet min ji xwe xerç spêd kar dikir. Bes ana piştî ev mewlidana yanî roja min tê ser sed werqî ji min re elhemdulillah ne gelek e. Ev cihê ku em lê ji xwe evaya fîrma avê yê, cihê ava vexwarinê yê bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê ava wê li dor 14 bîrê wê hene ê irtîwazîn in. Ev hewşa ku em lê pênc bîr lê nin. Li vê de navenda tevayî ev bîrana tev de tên ser vê birkê û ji vê de derdikeve bajêr. Ji xwe vê de li ser kahrebê dişixule. Kahrebe hinkî mişkîlê wê çêbûn, me rabû jeneratorek anî danî vê de bi quweta 500 kîlowat. Ev 500 kîlowat karê vê hewşê bi giştî bişixulîne. Pênc bîr ava wê dor 350 metrekûp kari bide. Li ser jî senterfîşek kari bide bajar. Evaya wek îhtiyat yedek yanî di demên awartê de ku yekcarî eletrîk nemîne. Ji bo bimîne sîkorta û eman ji bo bajar bê av nemîne, ev jeneratoraya karê di rewşê wilo de awarte de karê haceta bajar pêk bîne. Li dor 300 mitr mukeab di saetkê de karê bide bajar. Ji xwe ev pênc bîrana bi giştî têra bajarê Amûdê nakin. Ji ber ku ev pênc bîr li vir in û 11 bîr ji dervî jî henin. Incex ewana yanî demê havînî di ku hacetê avê ku kar bajêr tevdî hacetê wê pêk bîne. Îro elektrîk 24 saeta tune yê. Ji bo elektrîkê bi kêmanî divê rojê 4 saeta 5 saeta em hawza dadixînin û bi taybet ji bo vê fîrma avê tenê Kahreba tê vê de ew jî ji bo haceta bajêr pêk bînim avê. Ji bo alternatîfê kahrebê li ji derve jî me du motor danîne, yek jî bi quweta bi 250 KVA yê û yek jî bi 105 ê. Ew ê 250 karî sê bîrê di û ew ê dî jî yek dibê yanî giştî dibin neh bîr. Em dibêjin yanî di neh bîr wê karibin kifayeta bajêr wê biheqiqînin. Li Qamişlo karmendên Kompanya Ronak dixwazin di demeke nêzîk de tora xetên elektrîkê li tevahiya bajar belav bikin. Dema hevwelatî elektrîka kompaniyê dixwazin, karmend ji bo wan xetekê dikişînin. Weke diyar bû, her empêrek bi buhayê 500 lêreyî di mehê de ye. Êdî her welatiyek li gorî xwe empêran dixwaze. Kompanya Ronak jeneratorên xwe danîne nava kolanan de. Weke hevwelatî dibêjin ji bona wan pir baş e. Elektrîka wan baş digihîje û ew ji gelek pirsgirêkan rizgar bûne. Walla ana rewş baş berê rewş ne baş bû. Berê kehrebe tune bû ema şixul tune bû. Şixulê me ser kehrebê mesela biradê me şixal bûn. Textorê vê de mesela sûk giş ser kehrebê bû. Kehrebe nedihat. Berê her çapên saeta saetek dihat ew saet jî ne baş bû. Nîv saetê dihat deh deqa qut dibû. A wilo bû. Bes ana piştî. Ev mator muwelid dahatî kehrebe gelkî baş. Rojê heşt saet. Saet baş wextê şixulê me yî. Wextê şixulê me hebe vê dikeve û fetra nîro du saet qut dibe saet û nîv bir du saet ew jî yanî fetra nîro gelkî şixul kêm e. Bes êvarî şixul baş û heyî kehrebe heyî. Yanî gelkî min zerar me hat ser vê kehrebê. Me muwelid dianîn me Me mewlid siwar kiribû. Tiştek ji me ne şixulan ji xeynî lampa pê ve. Bes me kehrebe lampa tenê me dît. Û benzînayê ne hemû te'ban bû. Yani em hemû xisare ber bi mewlidara me dikir. Mewadê me, ecbanê me û mast û esîrat hemû dihatin avêştin. Tiştek nedihat firoştin me re. Bes ana yanî yanî gelekî min darat vê havînê de me hat. Yanî ebeden me kehrebe nedît. Û mewlidê ku me danîn jî gelekî mudara li alemê hat û sewta wê na û îz'acatek ku ji alemê re çêkir û me ti feyde jê nedikir. Ê me nikarîbû em bişixulên mewlida. Banzîn gelekî dixwar me re. Yanî banzîn bi saeta gelekî me re dixwar. Me nikarîbû em bişixulin. Rojê sê çar saeta me dişixuland û kehreba me ya nîzamî rojê du saet sê saeta nedihat. Yanî me ti feyde ji kehrebê nedikir nîhaîyen. Hemû mudara bû li me. Yanî me tiştek bêhavîn tiştek nedifiroşt. Elban me ecban hemû me tavêştin. Me tanî me roja jî tavêştin. Me mast tanî me roja jî tavêşt hemû. Tiştek me re nehate firoştin. Ana ana kompanya Ronak ji me re mewlid danîne û deh ember dane min. Ez min birade xwe gişa ser çixulênim. Yanî ana mewadê min giş cemidin û îhtîfazê xweşik bi cemidin da xwe dikin. Mastê me tiştek nema tê avêştin. Yanî wedê ana kehrê baş tune me kehrebê. Bes kehreba nîzamî tune ye. Kompanya Ronak ana rojê deh saeta kehrebê didê me. Mewadê me gişa cemidêne û elbanê me û mastê me gişa cemidêne. Yani wed'ê na gelkî baş e ana. Esarê na baş in yanî. Her em bêrek 500 dolar qedistên. Esarê gelkî baş in yanî gelkî jî fêdetir e ji mewlidê ji me re. Belê wela li hemû derî lazim e bela bê. Heta lazim e bine hara jî, bine mala. Yanî bine mentiqê ê mal mal tê disekinandîne. Yanî ji xênî sûkê wana. Em vî jî dixwazin. Yanî yanî kes bê kehrebe nemînê. Gerek ev mal li Qamişlo hemûkî werine wezaandin. Destpêkê ser çavkaniyê elektrîkê me rû karin sikin mesadirê elektrîkê. Sê mesder tên Cezîrê. Mesderek jê Dêrê Zor ew ji kar derketiye ji kar derketiye. Mesderê didwa a xeta Reqa Gotê me ew jî ji kar derketiye bi sebebê girtina rê û çeta û şerê gotkin û li Amûd li Amûda dixin li Xeta dixin ev her du mesder ji kar derketî maye li cem me mesderek ji ê elektrîka am tê a giştî ew jî a biraca Teşrîn Mebrûka. Ser ew dide Hesekê ji 40 heta 60 megayê ser xeta 66 kîlovolt dide. Kengî didin ew jî piştî ku Eyn Îsa û Tel Abyad girê spî her tiştê xwe ihtiyacatê xwe jê dibe tiştê ku zêde dimîne didin wana. Elektrîk li cem me mumkin e rokê ji roja bibe tune bibe. Me alternatîf jêr dît. Alternatîf çi ne? Di riya jeneratora re. Me jeneratorê xwe ana me destpêkê li Dirbêsiyê danî. Sê jenerator bi qeweta wê 1600 kVA yanî mêga û nîv teqrîben sisê me danîne û li Hilêliyê ji bo avê jî Ew me hesab kiriye 3600 kîlo mê ew jî KVA ew jî me hesab kirî me daniyê û me heta me cewê jî çemento me hazir kirine giş hazir in. Teklîfakî zêde jî çêbû. Ji bo loma ev alternatîf me xist bala xwe dike şerîka Ronak em vî karî dikin. Karê Dirbêsiyê û Qamişlo me got me şeş jeneratorê anîne herek bi taqeta yek faslê şeş mega sê bi siya. Li Qamişlo me sê çarek anîne ji bo textor. Em ana ji meseleyê ticarî dest pê dikin, ê ticara, ê ew ji bo herika sûkê neyê sekinandin. Me dest textora, seydeliya ji bo xidmeta milet bike. Hidûdê 400 400 450 textor, seydelî, supermarket hundirê Heyê Wusta jê bijin. Li Qamişlo me danîne. Proja me ana me dest pê kirî ê di dua jî wê bide hidûdê çarsidî xîlala ne deh roja de û yekê di jî me got me li cihê saixa ew jî ew jî deh rojêr divên. Yanî wê bigê sûka me yê ticarî û textor û sêderiyê me teqrîben em jê ew dibin em ê wê çaxê em ê xwe berdin hara. Bê bê cudabûn kîja har me gotiye xwe bidin hev ew bibe sed heb hacetkî we çê bibin not heb hacetkî we çê bike werin cem me em jeneratorkî didin we em ji wer datînin û serê em datînin serekî pir remzî ye yanî hedef ne tîcarî ye delîlê em her empêrekî 500 wereqe didin. Em dibînin tucar her empêrek hezar wereqe didin. Ser me ev erd bû jî hinka. Got werin her empêrek em 1500 didin me got ev em ne şerîka ronak şerîka xidmê ji bo xidmetê ye. Alternatîf ji a giştî wexta nemîne em xidmetê dikin. Em ê bi 500 wereqî li gor proja ku me danî li gor me Bernama me danî li gor nîzama daxiliyê şerîkê me danî em jê derneketine. Heya em keblê xwe tînin ji derve em pir pê têşin. Leno Rojava giş bi giştî Rojava çemberkî dike. Em di rêna ditînin keblê xwe em pir têşin, carna winda dibin, carna çete dest davên ser. Em bi navê şexsa tînin, ne bi navê şerîkata, ne bi navê dîsa em em carna diwefiqin em derbas dikin û carna em nikarin derbas bikin. Yanî pir êşayî em di meselê temîna mewadê elektrîkê dikin. Mîsal me sê jenerator me li Dirbêsiyê danî û sê me li Qamişlo proja me hazir û me sabanên me cahil hazir kirine. Ev jenerator bi hacetê ew ê bû. Bi hacetê muhewîlata bûn, cêr dibêjin transformer. Me li Tirkî çêkir, me li Tirkî çêkiriye. Me hazir kirin. Tirkan neştin em derbas kin. Me got em derbas kin Başûrê Kurdistanê hêviya me di wa de heye. Ew incex ji me me teklîfa zêde jî da, kiryê me da. Me heta bir Başûr, me pereyê zêde dan, me got ji bo xidmetekê em bikin dîs xidmetekê însanî ye, ji bo merova ye. Ama me'elesef birayê me Başûrî heta ana meh û nîvek nehiştin em derbas kin di sê malka re. Ev jenerator tenê me heqê wê 185 hezar dolar daye. Me kebil jî danîne 20 hezar dolar, ev meh û nîvek Heme hewldanê me em dikin nakin derbas nakin. Ev jenerator ji bo çi ne? Ji bo avê ne. Ji bo av bide millet. Ji bo karebê dirbêsiyê, karebe bide misteşfa, bide avê, bide seydeliya, bide ew yani ti meselê me ew kî ditine ne. Em mewaqifê siyasî em dûrî wê ne ke şerîka ronak. Ama heqîqetekê jî divê mirov bêje. Yani tiştekî rast divê mirov daxe ortê. Birayê me yê başûrî Em hêviya me di wa de heye ku rê vekin. Me ruxseta xwe ji Desteya Bilind standiye. Em beşek in ji navenda pêşketina aborî. Beşê wê hene. Em jî beşek ji wê beşê ne. Ê wê kampanyê. Vê kampanyê ruxseta xwe ji Desteya Bilind standiye. Em nikarin ti karê xwe bikin ila wek temsîla Rojava dike. Desteya bilind em mecbûr in ruxsetê jê bistînin. Ji bo em bêtir zanyariyan wergirin ser rewşa elektrîkê me berê xwe da herêma Swêdiyê. Ji ber ku tê gotin sedema birîna elektrîkê ji kompanya elektrîkê ya Swêdiyê ye. Ji ber wê jî me xwest nas bikin bê çi pirsgirêk li wir heye. Di nav kompanya elektrîka Swêdiyê de 5 torbîn yan jî jenerator hene. Hêza her torbînekê 30 megawat e. Ew bi rengekî bengehî li ser gazê dixebite. Tiştê herî balkêş di nav vê grûpê de bilezbûna minawrê û vêketinê ye û girêdana bi tora elektrîkê ya giştî re ye. Ev torbîn li ser sîstema kontrolê vê Fram 6 MK kar dikin. Torbîn ji hundir û ji dûr ve jî tên kontrolkirin. Ev grûpa torbîna elektrîkê dide tora giştî ya Sûriyeyê di rêya keblekî bi hêza 250 kV. Kompaniya Swêdiyê di 12 meha çaran de sala 1989 de dest bi xebata xwe kiriye. Niha em li salona kontrolkirina torbînatan e. Ji vir ew têne kontrolkirin. Her yek ji van tehekumê bi torbînkê dike. Torbîna ewil a di dua, a siya, a çara, a pênca. Ana îro ro a yekê sekinî yanî xira bûyî, rotoroyê xira bûyî dûr me ser ana biaxivin bê ka ji bo çi xira bûyî. A di dua niha di bin bar de yî. Ev şaşa wê jêr dibêjin Mark Four. General Electric wê çêkiriye. Ana li vir xuyanî li ber çava nu meselen hemil çi ye? Hemil base load yanî hemlê temamî ye. Ev hemlê ha niha mero lê bine red ser vê çikê 27 mega watt di saetê de intaca wê ye û 5 mega var a istitaeta reaktîve be. Li vê dekê meselen xuyanî nu Kontrola wê çi ye? Kontrola wê temperature yanî herarî, heraret e. Çiqas vekirina boriya çika gazê, semamê gazê 70%. Sureta speed a torbîn pê digere 5074 dewre Di deqîqakê de, yanî dor 185 dewre di sanîkê de weqeyse kutlak mezin bi vê sureta hanê digere. Teban ev torbînatê biçûk, yanî ana avaya tê îtîbarkirin û biçûk e, bi îtîbar 30 mega hene, 100 hene, 200 hene, ana îro rol Sûrî heta 250 megawatt heye li cîna. Bes evê ê mezin suretê wa Nizm in. Evaya bi îtîbar ane fe biçûk e, yanî nisbî ye biçûk e. Sureta wê gelek e. 5082 a yanî a şirketê danî. Heraret 989 heft evaya taban bi Fahrenheit ne bi santîgrade evaya. Li vê dekê mesela fiyûl ino gaz e giş. Ev turbînatan li ser gazê dişixulin û li ser mazotê jî dişixulin. Bes li ser mazotê yanî pêsgirêkin ji roja ewil di derketin wexta hîn xuberaê şerîkê li vir bûn li ser mazotê bi rastî yanî şixulê xwe xweşkayî nekirin. Şixulê xwe bi xweşkayî nekirin. Welîzalek û gaz hebû wê çaxê Li ser mazotên ha ana ne amade ne ku ev torbînat li ser mazotê kar bikin. Şixul gelek kar ji war divê û û zû di neşixulîne. Gelek tecîzatê wan îro ro ne hazir in. Wek vê tiştî ku niha hûn dibînin, vê tehekumê, vê kontrolê her torbînik di hundirê wê de yek ji wek vêna heye. Li vir tiştê ku lazim bi ji Ji siyanê re mesela tiştin etlin çêbûn, inzar, alarm, tu nikare li vir wana çareser bike. Divê tu here cem torbîna li wir îca tiştin îdaf yani ana li vir mero lê lê binare kompûter kompûter yekî tenê li vir. Ema li wir li hundir li cihê torbînata sisêne û yekî reîsî navî kompîter sî yanî li wir çar in li vir yeke evaya musaid navê vî kompîter dî. Bes ev ji bo çi ye? Ji bo tenefê start up jê çêke, shutdown, ji bo inzarata, ji bo kontrolê li vir. Ev torbînatana A ewil niha îro ro me got sekinî bi îtîbar rotorê wê xira bûyî û a pênca jî sekinî ana atlik tê çêbû berî niha ew şegal bû fesilî me a di dua ji bedêla wê veqla kir. Xaza gojmertê ji ji neftê Têra incex têra siya dike. Ana êgo şegal mesela evaya 20 20 mega ana muhemmele himûleta wê ev 21 megawatê ev me got 20 û heft û nîv yanî teqrîben. Xaza gotê ev tenê yanî berhema wê ev tenê intacê wê ev tenê çiqas şêst û mesela neh mega 67 mega Întac bi xaz tune lê nû bîr sekinîne, xaza ku bîrar derdikeve ew jî tune miemel sekinî îzin xaz kêm e yanî em ana îro ro bi hacetê xazê ne. Yanî ana ku xaz heba me ne enefa pênca jî iqla kiriba ev barê yê me yê hildaba ev jî hildaba yanî çar enefa em her yekî karin 30 megawat çar di sihî de 120 megawat bes Gaz tune, ji li gora gazê em enefa barê wan hildidin ya em dadixin. Routerê li ser van torbînan di sala 1987 an de hatine siwarkirin. Li gorî pisporan dema bikaranîna wan qediyaye û pêwîstî bi guhertinê êdî heye. Lê ji ber rewşa ewlekariya li Sûriyeyê derfetên anîna routerên nû yan jî birina wan dervî welat ji bo tamîrkirinê tune ye. Hêjayê gotinê ye her routerek bi giraniya 17 tona ye. Yanî ana me eqdik bi şerîkake çêkir ji bo ku me herin wêna tamîr bikin. Katê tê wezna wê 17 ton e. Tê çilo bibê, tê çilo bişînê, tê çilo ev welatê ku yanî wan tamîr dikin. Yani ne ne bi wilo bi hesanî tişt wilo numero çêke. Yani ev rastî ana di di torbînê me sekinî berê yek hebû li cem me standby me me anîbû me ji berê di ji mêj di yanî me ew me siwar kir ji bedêla yek a ku xera bibû. Bes ma yek xerabe ana. Yani em bedîle wê tune yî me çilo bikin. Li vir hundirê beledê yani tamîra wê gelkî zehmet e. Çima balans balans jêr divê mekanîk balans yani û ew torna wilo mezin gorajê vî mihwerî û divê divê meselen tûlê dê û vê weznê tune yî li vê dekê li cem me. Yani piştî erê got hinek her bi meselen bipêçin va va molîdata bes ka wê kî balansê jêr çêke. Divê şerîkatin û şerîkat di dinyayê de şerîkatin yani li ser desta merov li ser tiliya merov kar wa bihejmêre. Ji ber navendên elektrîkê ya her bajarekî dixwaze ji bajarê din bêtir elektrîkê ji xwe re bikişîne, Ev jî dibe sedema pirsgirêkên teknîkî. Ji bo vê, kompaniya elektrîkê hewl dide ku amoreyên elektronîk deyne ser elektrîka her bajarekî. Yani ana sê mecmua şegal in. Sê mecmua yani di neqeba 50 heta şêstî ana ev çend ro digiyê hefteyî û zêdî hefteyê bi hinkî hefteyê megawatt di saetê de. Ev intaca han li diri xetik 66 heyî diri Dêrikê, ji Dêrikê diri Tirbespiyê xeta 230 kîlovolt ji vir diri Qamişlo, ji Qamişlê îca mihetak li wir e, miheta 230 li ser 66 a 20 kîlovolt. Ji wir xetik 66 Dere Amûdê, dere Dirbêsiyê, dere Serêkaniyê. Bi rastî te te pirsek kir ew pirs yanî bi şev û ro em yanî pirsgirêskê wê hene yanî meşakilê wê suubatê wê gelkî tehdê li me dike. Ev 60 megawat ew 70 megawat a ku tê întackirin ji va enefata yanî divê. Li gor wê îstihlak hebe, isticrar, li ser meselen 66 ya 203. Ev li ser çi dimîne? Li ser mesûlînê va mihetata ku îltîzamê pê bikin, zêdî wilo nekin. Yanî civînek derbike Rimêlan çêbû, her mentiqak, her bajarek me jêr hedidan ino çend mêga yanî bibin ji xwe re barê wan, barê wan î kehrubayî. Ê bi rastî kes teqeyûdê pê nake. Ev çi dike ev aya? Ev aya me got 50, 60 wela 70. Yanî maksimum 80 mega bi şev dernatê welidandin ana Piçkî tehsînat ketine xazê dor 80 mega bi şev tê megawatt tê welidandin. Divê li gor vêna istihlaka va menatiqa be. Çi çê dibe? Her mentiqa ku li halê xwe bibe jê were ji wî pê vitineyî. Yani maalesef yani gelek civîn me wa çêkirin û ew civîna gol Rimêlan çêbû û û hat hedidandin her yek çi qeysî meselen Dêrikê 5 mega Tirbespiyê 5 zaed yek ji ji neftê re Amûdê 4 meselen me giş wilo her yek me me kemiyak dabûyê teqeyûdê pê nakin wê çi bibe bar giran bibe gi bar giran bû wê çilo bibe enefe Wê trîp war çêdibe, fesil war çêdibe. Ev enefa ku bi 1100 derece mîewiyê hicra îhtiraqê combustion chamber a ku agir tê dişol û hesnê wê digên derecak heraretik mezin gelkî. Yani ew şefratê digerin herareta wan gelkî bi. Ji nifşkê tê wê wî barî ser hilînê çilo bû cemidî. Ji vê hingî himil dadikeve û hildan. Yani ez dixwazim Hevalê min ê muhendis, ê teknîk, ê go yanî li ser va miheta rûdinên nû fêm bikin bê ka çi xutûreta vê ku her yek wilo ema wilo deje bernad her yek dikişî ji xwe re kehrebê li gor kêfa xwe yanî çê nabe li gor kêfa xwe divê nîzamek hebe divê divê yanî her yek zanin bê çi qeysî bê ji bo te'del va enefanê. Bi rastî em nema wilo ji war qebûl dikin. Yani her yek xwe li ser hesabê ê dibike no walla kehreba min baş û kehreba min û xeynî wî şî wî ne jî ev ev ne yani ne ne tişkî ne tişkî wetanî ev e ne tişkî însanî ne tişkî bi rastî yani edem el-muaxezê exlaqî kehreba eva got tê întackirin ji xelkê gişareyî ê vî miletî yani em ti ferqê naxin neqeba meheta Swêdiyê wala meheta E'robiyê wala meheta a a Tuweyl wexta ku kehreba ji Hesekê xwe dibike em didin Hesekê çi Dirbêsiyê wala çi E'robiyê wala çi Dêrikê wala Amûdê wala Serêkaniyê gerek giş wek hev dibin ev kehreba ji xelkê gişa re be. Madem ev kehreba tenê heye divê em bigihên sîxetkê vê kehrebê yanî bi edalet bi wijdan em li xelkê biweziînin. Yanî ev divê zû çêbûme çêkin jî yanî. Mala min bi Xwedê wek ey însan min eslen boj mala min qut nebe bi Xwedê eyb ez bibim mudîrê kehreba. Ez li ser xwe ewil zê bitebiqînim dûr li ser xeynê xwe bitebiqînim. Sual bikin cîranê me derna cîran zan bê çi. Dibê xwezî Elî Xan ne li vir ba mala wî ne li cem me baya. Cînin di belkî cem me çêtir nebe. Hingî li ser xwe tebiqîn ser yanî çê nabe baya tişkî zanê bira ev tişkî exlaqî ye. Wijdanî, damîr û exlaq û we li ser xwe netebiqîn, xwe li ser xeynê xwe natebiqîn. Ji aliyekî din ve hevwelatî ji ber her kesek ji wan dixwaze elektrîka wî ji ya din zêdetir be, tûşî kişandina xetên qaçax bûne. Hinek hene di sê xeta ji xwe re tîn. Ew ku di destê min kevin welleh ez tiştê ji destê min derkev ez ê biwa bikim. Yanî uqûbat bin çi bin ev ya divê mero yani divê mero fedî bike. Divê mero fedî wexta tu tu xetik ditîni manayê te ji mala yekî dibir. Sibe çile wê ka çilo bi ev xetê ku di nav hevdû de van ana hemlak me me çêkiriyê yanî va xeta gişa va kebla me rakin û çê nabe. Di saet bera ji te rê bên ê di cîranê te jî dijî di saet hara dijî di saet ema ku ji cem min qut nebe. Ez te dibêjim ez ev kursî gerek min heram ne mudîr be. Gerek xelk giş wilo bin yanî ne. Li gorî rewşa niha ne diyar e ka wê kengî pirsgirêka elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê bê çareserkirin. Lê hevwelatiyên li herêmê dijîn diyar e ku ew jî vê rastiyê zanin. Ji ber wê jî her kesek dixwaze jiyana xwe li gorî derfetên hene amade bike. Û dibêjin qelenê azadiyê buha ye, heger welat azad nebe, em ê her demê di tariyê de. Bijîn. Li Rojava bi sponseriya Kompanya Ronak tê pêşkêşkirin.